Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul la in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimithli هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. صدق الله العظيم. Bibêje ya Muhammed ji wan re bibêje eger ku temamê însana û temamê cinna destê xwe bidin hevdû piştgiriya hevdû bikin û alîkariya hevdû bikin da ku kitêbeke mînanî Qur'anê bînin bixwazin kitêbeke wiha bînin dê ji heq dernekevin ku bikaribin kitêbeke wiha bînin. Bi Sedeqallahul Azîm yanî bi eslê xwe tu dema li Qur'anê dinerî her wekî gotinê beşerê wek gotinê însana yanî ew gotinê ku di nav xwe de em pê muhawerê dikin em pê peyvê axaftinê gotinê dikin hevdû tê digêjin mîsalan ji hevdû dibêjin derbarê tiştekî de agahiyekê didin wiha keza yanî ew ji wan gotinê di navbera me de diçin û tên ji xwe di ayeteke dîtir divê Qur'an in Erebiye mubîne yan bibin erebiyeke eşkere ye ku bi wan gotinên erebî daketiye ne bi gotinî ku tênagihîjin ku fehm nakin. Lê digel vê yekê Xwedê Teala înşaek, avakirineke, avahiyeke wisa çêkiriye ku ji me re dibêje hûn nikarin mînanî vê avahiya hanê, vê kitêba hanê kitêbeke dîtir çêbikin bînin holê. Û ne tenê em bi serê xwe alîkara jî ji xwe re bînin. Û ne tenê taîfeyê însanan yê cinan jî, wan jî alîkariya wan jî bixwazin dîsa jî dê mirov, însan muwafeq nebe ku kitêbeke mîna kitêbeke Quranê mucîze bîne. Kitêbên mucîzeyên pêxemberê dîtir mucîzeyên wan hesî bûn. Darê Mûsa aleyhîsselam bi wefata wî re wek şiveke ma êdî asarên mucîzeyan jê çênebûn. Em ê bêjin dîsa mucîzeyên dîtir ê pêxembera hesî bûn bi wan re wefat kirin û çûn. Lê a pêxember aleyhî selatû weselam ew Qur'ana wî aniye ku di nav destê me de ye, Qur'aneke ne mucîzeyeke hesî ye, ta qiyametê mucîzebûna wê berdewam e di nav destê me de ye. Yê ku bawer nakin ku ev kelama Xwedê Teala ye, gotina Xwedê Teala ye, bira xwe biceribînin. Xwedê Teala di ayetê piştî wê de ev sûretê Îsra me behs kir. Behs dike ku Xwedê Teala di vê Qur'ana hanê de ji her mîsalan ji me re mîsal aniye. Yanî behsanekê jî terkîb û naveroka wê wisa ye ku em ê bêjin her wekî nimûzecên nimûneyên piçûçik yê her ilmê her beşa jiyanê di vê Qur'anê de heye. Însanekî ji nav însanên ummî, însanekî bi xwe jî nivîsandin û xwendina wî tune ji nişka ve çênabe ku rabe derbarê her mijarê de xulqiyeta rûyê erdê, semawatan, însanan, heywanan, birûnanînê, xwedîkirina wan, edaletê, danûstandinê, jiyana şexsî, heyata civakî û hakeza bi sedan mijar di nav hevdû de her yekê ji wan jî nuqteyê wan yê herî hesas ku behs bike. Ev ya xarîqul ade ye, ev ya mucîze ye. Heta wê gavê nehatibû dîtin ku Pêxember aleyhî selatû weselam derbarê van mijaran de welew bi şi'rekê be, bi ewkekê be nerînê xwe diyar kiribe. Na, nehatibû dîtin. Ji nişka ve piştî ku kaniya wehyê em ê bêjin dest pê dike dizê û diherike, êdî em dinerin ku ew gotina ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji zahir ku ji devê wî derdikeve digihêje me, temamê beşeriyetê bi muqabelekirina wê de aciz dimînin, bêtaqet dimînin, nikarin di ber xwe bidin. Digel ku di nav wê civaka hanê de asta edebiyatê di asteke herî bilind de bû, mezin de bû. Digel wê yekê jî nikarîbûn li hember mucîzebûna Quranê Li ber vê belagata wê, li bê ber vê hevgirtina wê, vê bi awayekî mucîzane em ê bêjin hûnandina hevokên Quranê, heqîqetên ku behs dike gelekî aciz man, îja ji îftira pêvtir ku wek ev sêhrbazeke, ev însanekî ku em ê bêjin cin gihaştinê, cina lêxistiyê wiha keza ji îftirayan pêvtir tu tiştekî din rêyeke dîtir. Nedîtin tu carî taqeta muqabelakirina ku kitêbeke weka Quranê bi rêk û pêk ku em ê bêjin bibe derman ji derdê şexs re, malbatê re, civakê re, însaniyetê re tu carî nikarîbûn nêzîkî tiştekî wiha bibin. Ev îdia Quranê heta hetayê berdewam e ku di sûreyê Beqera de divê la reybe fîhî ev kitêba hanê zalikel kitabu la reybe fî ev kitêba ha qet guman tê de tune ye. Dîsa em ê bêjin tê di mahêkê piştî sifatê mumina dibêje, yê kafira dibêje, yê munafiqa dibêje, însana teva vedixwîne, ubûdiyetê duayê dibêje. Divê ve in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina eger ku hûn di gumanekê de ne div ew tiştê ku me daxistiye ser ebdê xwe ew ku Qur'an em ê bêjin wehyê ku me jêr daxistiye in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi misli Fe'tu bi mîslihî yanî wek sûretekî ji sûretê wê bînin, mîslekî wê bînin, kitêbeke wiha bînin, heta sûretekî wek sûretê Qur'anê bînin ku ji 114 sûreya pêk tê. Ve in kuntum fî raybin mîmma nezzelna ala abdîna fe'tu bi sûretin min mîslih wed'û şuhedâekum şahidê xwe jî bira werin em ê wek di vê ayeta dijî gavka di me xwend ew jê ji însan û cin bira tev alîkarî hev din wed'û şuhedâekum min dûnîllâhi lê em ê bên diziyê nekin yanî ji Qur'ana Xwedê Teala kitêba Xwedê Teala nedin hev nebêjin ava ji ber Quraneke din ne ji hundirê wê lê kitêbeke ji dervê wê ji fantaziyê we ji çîrokên we yan bêbêjin bidin hev tişkî wek wê bînin û nikaribin bînin. Fe in lem tef'alu eger ku nekin vê yekê û nikaribin bikin welen tef'alu bi awayekî qet'iyen ev em ê ben di çavê wan re dike û em ê bendekê li ber wan datîne ebedî hûn ê nikaribin vê yekê bikin ev zêdeyî taqeta we ye welen tef'alu fettaqun nara letî weqûduha nas wel hicareh uiddet lilkafirîn. Naxwe wê gavê xwe ji agirekî wiha biparêzin, ew agirê wê em ê bêjin şewata wê ji însana û ji keviran yanî hin dibêjin ji wan keviran meqsed wan kevirên ku hûn îbadeta wan dikin wan senemê ku we bi destê xwe ji xwe re çêkirine. Ev îdia Quranê şamil e, berdewam e, heta hetayê ye. Fermo eger ku Dermanekî we ji bo şexs heye, ji bo malbatê heye, famîliyê heye, civakê heye, însaniyetê heye. Bînin kitêbek xwe bînin, formulek xwe bînin ku dê însaniyetê xelas ke. Na hûn ê tu carî nikaribin vê yekê bikin. Na xwe ji bo beşeriyetê rêya xelasiyê, rêya em ê bêjin hem ji ezabê Xwedê Teala xelasbûnê, ji helaketa ebedî xelasbûnê û rêya seadeta, gihaştina seadetê di heyata vê dinyayê de ji lipêçûna Quranê pêvtir ku hîdayet e ji bo însana rêbereke bêmunaqeşe ye ji bo însana ji li pêçûna yê pêvtir di tu derê de tune ye. Xwedê Teala me bike ji yek ji wan etbaên ê ku li pê heqiyê dişin, yê ku xwe dane wê rêya ku Xwedê Teala ji bo wan munasib dîtiye û me ji wê rêya hanê şaş neke. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel Murselin velhamdulillahî Rabbil Alemin.